Belê temaşevan hêja jîngeha Duhokê jîngehekî gelekî bedew e. Derdorên Duhokê here hemû daristan in berdewam jî dar têne çandin û hewla parastina daran tê dedan. Bêguman hêzên jîngeparîzî hene ku berdewam çavên wan vekirî ne li ser vê pirsê. Lê hindek kes hene çavên wan li vê jîngehê ranabe diçin daran dibirin. Hûn dibînin ku çawa nefîrama van darên etrûş hatine rakirin. Lê tê gotin jî ku pêwîst e yasa jî bêne serrastkirin pêtir ev jîngehê bête parastin. Helbet mêvanekî me hêja ye li dûr vê yekê. Birêz Kawa Sebrî Guherzî ew rêveberê daristan û pawanan e. Duhokê mêvanê min e Kay Kawa. Dema te baş be. Hêdî ev dîmenên dilêş bi rastî mirov dibîne. Jînge di destê mirovên xwecî wisa bête wêrankirin û ev dare hemî hatine birîn lê etrîj dibe. Hindek cihên din jî ev e dubare bibin. Gelo we çi kiriye ku fiilen ev xelke bi vî hecmî zerarê negihînte sirûştî? Belê Belê kak Hekar Spas bo vê derfetê. Spas. Elo. Belê belê em guhdariya te dikin. Elo. Bax be kerem ke. Belê kak Hekar spas bo vê derfetê û bo kenalê 24. Rastî Ev karesatê ser daristanê û jîngehê têne kirin gelekê dilêş in û em gelek pê nexweş în. Rastî em me yasaya hey yasa reqem jimare 10 sala 2012 her kesekê serpêçiyê ser daristanê biketin tête sizakirin. Li salekê heta pênc sala û heta pênc melyona tête xeramekirin û her wesa zêdebarî vê jî her darekê dîf emrê wê dîf jiyê wê darê tête xemlandin û ew çend dar têne birîn ew jî têne hejmartin û siza bo wî ewî tometbarî û ew dihête xeramekirin. Belê. Belê helbet ev bûyere gelek dubare dibin birîna dara. Heta vê gavê gelo we kesek bi vî awayî daye dadgehê û kes hatike sizadan? Ji ber ku eke bi vî awayî tu dibêjî xelk bête sizadan dibît ku tirs hebît dubare nebine veve. Belê, belê me me gelek keys nûke li dadgehê hene. Par sal heta 174 keysa li dadgehê hêşta çend keysên me yekla nebûyne me. Em daxwazê dikeyn li li dadgehên me pitir girîngî bide te van babeta û pitir rij bin ser hindê ku kes li Li sizay sizayê wan yê qurs bin û yê kêm nebin. Rastî me baweriyeka mezin a hey înşaallah ev dosê li dadgehê bêne îklakirin û herêk her tawanbarek sizayê xwe wergirîtin. Belê kak Kawe, bîra min tê tê di çarçovê bernameyê de bêj li demên derbasbûyê Silêmaniyê me kiribû, serpereşkarê wî demî yê Jîngeha Kurdistanê digot, Hind kes hene diçin aqarî disojin, ji ber ku ev dare hemû bêne sotin, vî darî bikene rejî, li bazarê her zarfekê bi çend hezara bifiroşin. Enî xelkek heye heta bi vî awayî jî teamulê digel jîngehê diket. Jîngehparêzek jî dibêjî pêwîst e yasa bête tedîlkirin wek ku te gotî îcraatên cidî bêne kirin. Kewata aliyên din yên peywendîdar digel we gelo Çi tensîqeka we heye ji bo ku rêgiriyê li vî xelkî bikin? Wisa evî çolistanên me xwezayê talan nekin. Belê. Rastî em spasiya hêza parastina jîngehê dikeyn û polîsê daristanê dikeyn û hemî deverdarê me parêzgeha Duhokê û Parêzgarê Duhokê jî bi taybet Doktor Elî Teter ew yê rij de ser van babeta çend kom bûne em dikeyn digel de dibêjin her kesê serpêçekê li ser jîngehê û daristanê biketin em kes lê xweş nabîn û dadgeh dê sizayê wî detê û min min pêşinyareke hey bo hemî dam û dezgeha û bo hikûmeta Herêma Kurdistanê Em heskên pitir girîngê bi vî babetê jîngehî bête kirin û bi daristanê palpiştiyeka pitir bidete kertê daristanê çimkî daristan wekî em bêjîn kargeheke bo dabînkirina oksîcînê her wesa bo hilmijandina CO2 û çend xazê diyêt xirab. Ev gorankariya seq û hewayê evê têne kirin, evê li ser dinyayê çêbûyîn û rastî kar tê kirin neka geleka mezin a kirî. Me daristaneka baş ya heye wek te amaje kirî bîdayetê me xemleka da Kurdistana me li çi cihê dinyayê wisa nîne. Pêdivî ye em hemî xwe lê bikêne xwedan çimkî daristan û jîngeh samanekê giştî ye. Berpirsiyaretiya wê ya me hemiya ye. Hemî kes berpirsiyar in vêre de. Kes ne bes rêveberiya daristan û pawana an hêza parastina jîngehê em hemî berpirsîn. Me hemiya em hez dikin me tensîq gelêk hebîtin û her kesekê li ser pêçekê li cihekê bibînîtin demildest peywendiyê digel me biket û em dê gehîne menteqê dê îcraatê xwe yê yasayî digel her tawanbarek bîtin û her kesek bîtin û her pilek hebîtin. Belê kaka, helbet di çarçovê seyranan de me dît gelek kes diçine seyranan. Darên kevnar di nava vî darî de soştin, ev dare talweşiya. Li gelek sinûran ev dubare dibû û niha jî xemla sirûştî bi taybetî li Dihokê xemlekê gelekî taybet e, bûye tabloyekî kesek, yanî bûye daristanekî geleka ciwan û bedew. Kewata di çarçovê hewlênûya gelo bû pêtir parastina vê vê vî sirûştî û van daran bi taybetî hindek dar hene darên berî ne, hindek dar hene darên kevnar in, kevneşopiyeka wan heye, tarîxeka wan heye. Çi hewlên heye ji bo ku ev ê ev yekê biparêzin? Belê. Belê rastî par sal eger bîra te par sal eger bîra te bête ve li Nevrûzê kesekî rabûbû darek birîbû û Belê kerem ke berdewam be. Kerem ke kay kawa. Alo. Par sal par sal Nevrûzê biraderekî darek birîbû û li sosyal medyayê na bixwarê gotî ez dê lazim e Nevrûzê mirov dara bibirîtin û xweşiya Nevrûzê dar birîne. Me dîv çûn kir û hate desteserkirin bi wasiteyê polîsê daristanê ve û û hate rewaneyê dadgehê kir û sizayê xwe wergirt. Rastî her kesekê van serpêçiya biketin û em dîvçûnê dikeyn û em hez dikin xelkê me jî harîkar bîtin di gel me de her kesê serpêçiya biket bi wer bike em lê xweş nabîn û hindî me pê çêbûn hebin dê em dîvçûna van kesa keyn û dê rewaneyê dadgehê keyn. Me Ev sal e jî eke xwe de hezketin bû seyranê di biharê û heta bû Nevrûzê û piştî hinkî jî dê cejn cejna Remezanê hêtin înşallah û dîv de hem seyran dê di berdewam bin. Me tîm yê teyn dîv çûna van diyar de dikin û dê çine nav seyrangeh û înşallah me tensîqeka geleka mezin a digel hêza parastina jîngehê heye û polîsê daristanê û û dezgahên emnî her cihekê bîtin ev destdirêjiya bêne kirin ser daristanê û jîngehê bê dûdilî em dê îcraatê yasayî digel wergirîn. Belê birêz Kawa Sebrî Guherzî, Rêveberê Daristan û Pawanên Dihokê gelek spas kak Kawa rojeke xweş.